Guhdarên hêja û delal, guhdarên Hêvî FM dema we xweş be. Ez Neda Brahîm Bora me di xelekeke nû ji bernameya Xetên Bêfirêm de. Guhdarê me îro em daketin ser xeta Enteriyê. Ta ku em nas bikin çi pirsgirêkên vê xetê û çi astengiyê wê hene, me ev hevpeyvîn bi gelek şofêr û welatiyan re kir û bi vî awayî bersiva me da. Merheba ji te re. Ser çava gelkî bi xêr. Dikarî xwe ji me re bidî naskirin? Navê min Hisên e û ez xeta Enteriyê dişuxilim. Ser çava birêz Hisên. Birêz Hisên ew pirsgirêkên bi wer derbas dibin ser xeta Enteriyê çi ne? Bi xwedê îro xeta Enteriyê gelekî yanî em mezlûm xwariye. Îro cihê me em rakirin. Em avêtine şareke ku wilo yanî kesî wê nebê û em şara em nikarin siyarê xwe bisefênin, em nikarin ji dev siyarê xwe berdin. Û îro 100 aîle û 100 şifêr di ber vê xetê de nanê xwe dixwar. Di ber çi de îro ev xet ji vê dêra kirin, çifê dewa jî hebû. Çifê dewa ne kê ku ve ve însanê kurd ji vê dêra kin wa bavêjine şarayê. Ka di ber çi de yanî? Di ber çi de in wilo li wa kirin? Ew îro xeta Enteriyê ew ew cihê wan e ke garaja wan kevin yanî gelekî tê de ezab xwarin. Tê de kar kirin berî niha wa çêkiriya, wa pere dabûn, wa yanî tiştê ku kiribû wa kiribû, kesî ji war nekiribû. Îro trafîka me û esayîşa me hat ew rakirin ji wê de di ber çi de? Dibêjin trafîk li vê de ye. Ji ber hîmayeta emnî ya trafîkê xemnak e. Me got me ku heke ji bo hîmayeta trafîkê bê em nedidê vî tiştî ne. Bes gerek esayîşa me û trafîka me cihekî munasib ji me re bîn berî me rakin. Ne me bavêjine şarayê. Çi tişt bê, çi însan bê, çi yekî xwedî kursî bê, bê em tiştekî yekî munasib jê çêtir bîn heta ku em raj newî neke. Ne inu em zalimîn em dayîne şarayê yanî ka em ê çawa kin, ka helekê beş me re bîn yanî. Birêz Hisên, kiriya rê a xeta Enteriyê çiqas e û ji wer baş hûn wek şifêr e? Wellahî xeta Enteriyê 25 werqa distên heta dewara Enteriyê û ti carî ne baş e yanî têra tişkî nake 25 werqa îro yek dê zarokekê nagire kîsek patat pê nayê. Em diçine sînaa tişt bihana serê me jê dikin. Em diçine cem mîkanîka em qetaa dikirin serê me jê dikin. Yanî tiştekî nîne. Tiştekî baş yanî ji vê ji vê îcara ku dine me tiştek tiştekî nakeve. Em jî mecbûr in em ji bo axa xwe ji bo welatê xwe ji bo welatê xwe biparêzin jî em li vê dê mana. Em dixwazin yanî hevalê me jî tiştekî ji me re bikin alîkarîkê me re bikin ku em jî di ser axa xwe bimênin. Em ji dev axa xwe neberdin. Dor li cem we kes heye berpirsiyar û dorê dinezimîne ser xeta Enteriyê û jimara serevîsê we çiqas in? Serevîsê me jî dê 100 taksî ya û kes cem me nîne eno meselen dorê ji me dinezimêne em xwe bi xwe mitefq in gelekî em dora xwe dinezimênin îro bes em zilmî ne em dixwazin helekê ji me re bibînin yanî em wilo çênabe yanî. Dewama we ji saet çend heta saet çend e û gelek kesan dibêjin eno piştî saet neh serevîsê we dibin xisûsî ev mesele çawa ye? Ev mesele îro meselen dewama me em diberişin saet em heft heşt têne dewamê. Heta saet heşt, heşt û nîv e em dewamê dimênin. Ê alem namêne, alem mecbûr e meselen ê ku herî Enteriyê ji bo rikabkî pêr neafê 25 weriqe ne perena. Ya wî xisûsî bi 200 weriqî bê ya bi 150 weriqî bê heqê wî însanî ye jî. Em nikarin wî însanî bizalmên bê çima ne tu 25 weriqe naçê. Yanî saet heft şixulê heta saet heştê êvarî 25 weriqe 25 weriqe diçê. Çi qe bikeve ser hev de heqê nanê wî û mesrûfa wî dernakeve. Yanî çênabe em însan ne însan ne wilo berî em bizalmênin. Em dixwazin em dawa heqekî xwe dikin. Em dawa heqekî xwe li esayîşa xwe dikin, li trafîka xwe dikin, li tiştekî ku yanî ji heqê me heq kin. Dan û standina kesê li sînaa kar dikin bi wer çawa ne? Gelekî me dizilmênin û gelekî tehdê li me dikin. Yanî muhaseba wan nîne. Kes nabêje mesela çime te halo ev siyara te bi helqasî vekiriye tu helqasî heqê wê stênê. Tê şê qet'ekî kirê kes nabê wela çime tê welqasî dê. Muhaseba wan nîne. Her yekî ser kêfa xwe difiroşê. Di mehel dihêla hev in weke hev nafiroşin. Her yekî ser kêfa xwe muhasebe nîne. Yanî ev nakê hemû dibê helek ji bê danîn jê re. Di nerîna te de çima ev bihabûn di nirxên ew serên qit'eyên seravîsa de ew seyara de çêbûye? Ew dibêjin dibê şihen biha ye, bê dolar biha bûa. Yanî dolar biha dibê wilo ye û dolar erzan dibê nefsi şî ye. Yanî helayê nakê tu hel ji ber nîne. Yanî ka bi helke me bîn yanî heta kengî me halo bin. Ev çar pênc salên me em vê muayînê dikin û dû vira. Saeta te xweş birêz Hisên. Ser çava gelkî bi xêr. Merheba ji te re. Ahlan ser çeval û sehlan. Dikarî xwe ji me re bidî naskirin? Şifêrkî qeta Enteriyê me, navê min Serhan e. Ser çava. Birêz Serhan, çi pirsgirêkên herî giring bor derbas dibin ser xeta Enteriyê? Ewil şî garaca me hebû. Vê taliyê heval nehatin gotine me ê tavê trafîkê. Xeta me marûf bû, xeteke kevn e di Qamişlo de û berdane me ji xetê. Niha em haliyên mebdeî em ser cisir sekinin. Ezmeke ezme ye û ezma sêr zehf e yanî. Û heta mebdeyîn em zanîn ku dê sekin îro. Daîmen em dawa dirakin û dijîne wa ti muberrirat ji me re nayên. Kiriya rê a xeta Enteriyê çiqas e û bi wer diwefe baş e ji we re? Xwedê kiriya rê mebdeyî ne mesela tewfîr e yanî. Tewfîr milet jî îro feqîr e. Bes mebdeyî 25 reqam disênin yanî çina sîna ey xele mir çêd bê bi 10,000 3000 em din. Em du roja meksûr derdikevin yanî. Selfa ev e yanî ne selfa kirê yanî adî ye ji me re kirê. Yani tewfîr her wer tewfîr nîne îro di vî bajarî de. Bi îtîbar we de bixerbita. Nirxên benzînê çawa ne bi we re? Benzîna me îro benzîneke seyî e gelekî pîs e. Yani em îstîfade ji benzînê nakin. Yani qedr em ken em tewfîrê digerin. Îro cemîyê gaziyê Qamişlo bi 60 werîqî didin. Evê ku li şara difiroşin ew jî bi 60 ye. Pîs e yani benzîna me pîs e yani. Dayîmen em şekwayê benzînê gelekî dibin. Ji aliyê pere ve jî yani yani çiqas dixwazin benzîn zehf e îro. Benzîn îro Sûrî zehf e. Heta yimkin malumat hene û çê ji derve. Dixwazin bajarê me de hebê. Cela em şêstî bidin em ê bi sih irqî didin. Em ê bêhtir istihkamiyê kin û em ê bêhtir şixulin û em ê bêhtir musaedê dine vî şabî jî. Xeta a Enteriyê çend kîlometre e û çûn û hatinê de çiqas benzînê serf dike? Xwedê sarin jê te'ban yanî xeta me çûn hatina me dor 5-6 kîlometre hinek jê 200 wereqe xerc dikin. Çûna me çûn hatin 250 wereqe ye. Yani çûn hatina me 250 wereqe ku em tebiq herin werin. Yani hinek jê 150 benzînê xerc dikin. Benzîn bi îtibar pîs e. Ti xetên di derbas dibin xeta we yan wela xeta we ji halê xwe ye? Xeta me îro mişkila me û xeta me qina Swês e. Yani daimen mutedarbin yani daimen şifêrê me pev diçin. Yani ê ku fêt neke îro ser vê xetê divê daimen tu alemê pev çin. Em daimen şekwê ji warê dihildin ji trafîkê re helekî bînin. Xeta wa beriya me ye. Gerek ya me beriya wa bê ya garajeke ji me re bînin nabîne ti hel nîne. Nerîna te de çima ti hel ji va pirsgirêkên we tune ne? Çima ti hel ji we re danaynin? Xwedê heta hikûmeteke nû newê ê halo bê. Ew daî me gelkî pîs in. Ha bi mebdeyên Du hikûmet sê hikûmet Qamişlo de ne. Em ê çi hevdu safî kin? Mustehîl e. Gelek şofêran got wê çar xeta bikin gerackê de. Ev çawa yî bi we re? Wê baş bi wilo ji şofêran re? Îşte alî heye yanî beriya heyvekê dibîjin bi esas geraca Newroz ya Fox heye. Sê xetê me ne ya Enteriyê û Qena Suez û geraca te bixine yek. Qenc bû yanî em belkî îstîfadeyê bikin. Bes nazabtê bi we re. Yanî ku helek dîtbanê çêkiriban hel nabînin. Danûstandina kesên sînaa kar dikin bi wer çawa ye? Sînaa bûye dewletek halê xwe û îtîmad ser nabe kulliyen yanî heta birayê te bê dixwaze meksûr derxê. Yanî em çiçim hevaline xwe qit'eke besît heqê wê hezar û qê dibîne me 5000 a. Tu şekayê bi kê hildî? Vala yanî mustehîl e. Ti cudabûn di navbera mehelatê sînaa de hene ji aliyê nerxên qit'a de? Qit'ê seyarê de. Na, ne wilo nîne meselen xelas her mehellekî mustehkime ser kêfa xwe. Yanî xelas niha îro îro trafîka me ey hesabter çê bi divê pelgekê bê ji wara. Tensîqê dikin piço piço bes nazabt. Yanî kesên berpirsiyar ew mesûl ser sînaa tune ye. Na mustebed ev neke ebeden. Xwedê her sînaa her yekî bo dewletek. Çi qismê mexzena çi qismê yanî cemiyê sînaa bûne dewlet bi halê xwe. Bi îtîbar muraqebe ser wan nîne. Yani tiştê dikanekî muraqebe dikanê nîne. Muşkile di vir de yani ha me ez. Tu wek şofêrkî kar dikî ser xeta Enteriyê. Çi daxwaziyên we ji kesên berpirsiyar hene? Em dixwazin oda xweş bê û cihê me xweş kin. Garajeke ji me re çêkin, îhtîmamê bidine xeta ne muşkile ye. Musaedê bidine vî şabî. Xatin şixulê şofêr e yanî. Daimen ser serê me ne yanî. Weda ne xweş e gelekî ji me re. Saeta te xweş. Ser çava. Merheba ji te re. Ehlen we sehlen, serçava û gelekî bi xêr. Kar xwe ji me re bide naskirin. Ez Mihemed, bavê Serdar, ser xeta Enteriyê me û 35 salê me û ez li ser vê xetê dişixulim. Ser çava xalî. Çi pirsgirêkê ser xeta Enteriyê bi wir derbas dibin? Walla tiştê ku di me derbas bûna. Bidayeta wêne ev mewqifê me gon ha ji me standine. Me ew şara cok bû, çem bû, me dagit bi pera. Hetmen bi wasita belediya nîzam bûn. Heta îro jî ana usûlê me mewcûd in ê ku me pere pê standine, me wesita dane. Ji bo sibe beledî berdaba me jî ciyê me, me dawa et'abê xwe û mesrûfa xwe li we dikir. Sekinî. Em ketin warekî nû de. Em ketin warekî nû de ew war dibêje em em mewqifê me xeyirî. Hevala hatin em ji vir ra kirin. Me got me got yaxî eveya ciyê me ya û me mesrûf gelek daniye, me bi sala tê de mane û me kar tê de kiriye. Yanî wilo çênabê. Ev xetê dî hatine ew istiqrar bûn û em eman şeridî ya va tiştekî ne heqî ye û ne wijdan e ne zemîr e. Em çûn me giliyê xwe li cem gelek cihê wan kir. Jî însan e, beşer e, heqekî me heye em tê heqê xwe li cem ser ji îro mestir dikin. Em tearûzî vî nabin. Ê me ji te tearûzî nabin xwe me em cem kê? Ji we mestir nînin em ê çilo bikin heta ew muwafiqe bidîn. An em şeridî her ro em û xelkê pev diçin di vê şarayê de em û mala Faûrî pev diçin. Mala Faûrî got ev ne ew mewqife ne. Niha belkî hinek ji me kuştimane jî. Bes nîca wez'ê ne wez'ê berê ya. Ne wez'ê berê ya mecbûr in di nava xwe de dikelin bes wan akin wara dernakevî. Gelek cara yanî tên siyare dikevin neqeba me û mewqifê me de em dinî nîvê şarê de û sêr diarqilê. Me bêyaxî me ew mewqifê me ye em ê bêyaxî mewqifê me dibêne harin xwe giliyê xwe bike. Hera zêr vir û mer giliyê xwe bike. Ê me şiro bikin. Kes wacîbatê me narabê. Em ê reqemê din ewa wê di reqemê din eşayîşa wê bê çê nabe di vir bisekinê ola zê sekinim. Ê çê nabê bikûn em jî ku ji mewqifkî qewîn dişexilî û xwedî em ê vegerin. Te bi çavê xwedî em vî halî berê vê germa sekinin. Bên me anha ew xeta ku nû hatiya istiqrar bûye gotin ala esas em ê we û geracê û enteriyê û qena hersiya em ê we têxin geraca Nîrozê de. Qena Swêd got ev veya cem me merfûd e. Ne mumkun e em ji cihê xwe rabin. Vê manayê ji quwetekê îstîmal dikin. Ê me nikarin. Çiqas me muhawele kir Me wasita xwe qedima du was me ku xîbata ême ava û em kevintirin. Xeta qena Swês du hatiye cem me ser pişta me siwar bûya. Çima ew rekizî û çima em şeridî? Kiryarê a xeta Enteriyê çiqas e û ji wer baş e yanî bor diwefe? Xwedê nawefe ji me re. Me muhawele kir ji hevala re me ji evê me got me xwe kirine reîsê xeta me. Me got ya ka em ji xwe re me giliyê xwe li cem hevala bikin. Cem belediya me wî kurdî bikin. Kêfa we û kêfa we em jî kêm em zamê berê xwe dine kê em dibêjine wan dibê nafê em berê hûn got berê me ji war gotiya gotî wez'ê me wilo ya xî nafê me heme tişt ne benzîn e. Kiriya me 25 wereqa ya. Wê qenat Swês gelek cara ji hineka distênin 35 wereqa. Wextê got ew ê rakim muhasebeyê pê neke wê 35 qet xê birkiya xwe da. Bes welakin hinek tanişên û hinek distênin. A di dua ê me û di domrê Enteriyê de 25 e. Bi rastî Enterî ji mirtinê ye. Ê me wextê ku em raj rakibekî xwe ez ji sûkê em dirajne de hicûmê me dikin Qenat Swês. Ê lama çima hûn ji mewqifê me dirajne kimê me? Ê em Qenat Swês in. Ê we hûn ji mewqifkî xas dişexilin heta hûn dibê em Qenat Swês. Ha kes Qenat Swêsî, Qenat Swês wê de raj dikevê xwe bes elasas qerara me ku em hîn berê kevin heta îro jî kê ino ji pirê vir de çênabê hûn raj rikabê Enteriyê û ji pêşiya we hûn raj rikabe dibê em dirajne di her giliyê xwe bika. Em çi em herin ber giliyê xwe bikin em ê giliyê xwe cem xêkin. Baş xalo. Dor ser xeta we heye kes dorê dinezimîne. A dora me em em dorê xwe dinezimînin. Em li halê xwe exlebê me em kevnin çend hebê dine me cem me hene wilo şar din. Bes xeta me hek heye mesûlê xetê heye. Wacibatê me dirabê feqîro bidûn muqabila. Ê me pêşkêşê me yî xetê ye. Ev heye camêro bidûn muqabila. Jimara seravîsa ser xeta Enteriyê çiqas in? Seravîsê me yî nîzamî em 104 in. 104 nîzamî ê me xeyrî nîzamî ne me tune ne. Em giş nîzamî ne. Xetê me zêde cem me nîn in. Ew gotî ereba gotî tezwîr cem me tune ne. Em her 104 nîzamî ne. We got te got xetin tu derbasî xeta we dibin. A. Çi ne ew xeta? Ew xeta qena Swêd derbî xeta me dibî. Ana gelek cara em rûniştine me got yaxî çê nabê xwe tê xeta qena Swês derbas dibê li pêşiya me do bilin bê çelp xwe tê pêşiya me bî ku cahileka ê wek min pê nakevê tê bê tê tê min bê xewna me tê xwe kê hevalîna. Çima ew ji xwe fedî nake dirajê rizqê min ji pêşiya me û çima ez ê xwe muaridê heqê xwe bim tê bê xwe neke hevalîna. Feyza mana wê ne heqî ya. Wextê ku heqî bana eger zarok e wela heqê zame xêr çênabê gereke muhasebe bibê wê bê çênabê yanî qerara me kevin a ku berê nizam dabû eyro çênabê xeta qenat Swês li dewarê bidewre illa bikevine cihê heta axir xeta xwe. Ev nizam cem e tinwê bê li cem me Wê bidin çav rikabekî bikin li serê xeta me wê bi xirr biftir ra jî wê rikabî. Baş xalo ana tu wek şofêrkî ser xeta Enteriyê kar dike. Belê. Daxwaziyê we şofêrê xeta Enteriyê çi ne? Daxwaziyê me wek niha me ji gotî em şeridîne di vê şara de ne. Û ez te dibêjim xetin hene tên ser xeta me kar dikin şixulin em giliyê xwe jî dikin kes wacîbatê me narabê. Xeta Enteriyê xas mehdûm e. Heqî wî hundavî ye. Kes îstiqbala me nake. Bên me ana wê bên werin îctîmaî. Kî ne ev berpirsyarê ku vê îctîmaî ji wer çêdikin ew vê civatê? Cana rîsê belediyê, cana belediya me bû, cana eşayîşa em rûniştin me îctîma çêdikirin. Wê bi xêr çênabe niha hetanî heftîkê divê hûn cem xwe qirarekê bidin çênabe em mesela hûn birin çênabin bisekin. Ew nê dem bin ber Enqena Swês be. Çi tadel me ya? Xem nake xêr em ê dem li ku dê? Wê dem bin. Ber heta Qena Swês e. Qena Swês wê refd dikin, wê me wilo bihêlin. Teyb yaxî hûn tim tên daweyên me dikin. Çima em îstiqbala dawa we dikin û hûn xeyrî we sewa bala we nakin, hûn hûn tim tên daweyên me dikin wê derkevin. Û talî em derxist. Saeta te xweş xal. Ser çava. Merheba ji te re. Ehlen gelkî bi xêr. Dikare xwe bide naskirin ji me re xal? Bedreddîn Ebbas, Mentiqa Meyselûn im. Ez teqrîben dikare bêjê du car sê cara ez yewmî diçim û têm. Ser çava. Xal dikare ji me re bide xuyanîkirin bê kiriya rê ser xeta Enteriyê tu wek welatîkî ji wir baş yan na? Nisbet kirê baş. Yanî tu muqarene bikê bi kiriya mihetayê yan jî a hlêliyê te dî zêdetir jê a biri tevî mesafet kêmtir. Danûstandina şofêrên êgo ser xeta Enteriyê kar dikin bi wir çawa ne? Exlebî baş in. Exlebî. Me got exlebî ne ne timam. Yanî anha we dît ez li wê de bûm mala min ne li wê de yî. Ji ber muamela şofêrkî ez peya bûm. Yanî min pere danê de dibêje min dibê hûr nîne û çima hûn hûr ji malê nayînin me. Ev ne teamul e. Saet xweş xalo. Ehla û sehla gelek bi xêr. Taban ew şifêrê teamula wan ne xweş qenaeta min wek ez kevn li vê der Qamişlê ne ê xeteyî eslî ne. Xerîb in ji derve hatine. Merheba ji te re. Ya ehle sehla ser çava. Dikare xwe ji me re bide naskirin? Hail Umer ji Qamişlo. Ser çava. Birêz Hail, kiriya rê a xeta Enteriyê ji we re ke welatî baş e? A baş e, gelek baş e. Qenca, muweffer e û erzan e jî. Ser vê wedayê yanî gelek erzan e, ne gelek e. Baş e. Dan û stendina şofêrên ser xeta Enteriyê kar dikin. Bi wer çawa ye? Qenc in. Muameletê we xweş e. Muameletê jî rika bi qinc e jî. Gelek mehvanê min e xeyrê wan e jî. Heke kesik derket cem wan nîne yanî para didê dibêjê xem nake. Yanî jamêr in. Saeta te xweş? Ser çava.